Pirtûka xwendinê Rûpel 228 ders 9 C Hîndarî 11 Ew her tim tiştekî dixwaze. Xoşewîstê, min pêdivî kelpetanê heye, ka ji min re bîne. Nikarim, ma tu nabînî vaye ez xwarinê çê dikim. De tiş nabe lê, 5 deqe dakeve kîlerê ji min re bîne. Heta ez herim û vegerim wê hêvîrê min hişk bibe. Dîlan can, ka tu here ji min re kelpetanê bîne. Kelpetan, ma tu nabînî vaya li ber lingê te ye. Xoşewîsta min pêdivî bi rûnê motorê heye. Gelo tu dikarî ji min re bînî? Na, ne min got ez bi xwarinê re mijûlim? Dîlanê, de tu here bîne keça min. Bîdona rûnê li ber dolabê ye. Bavo, ma tu nabînî ez dilîzim, aram be, ez lîstika xwe xilas bikim, ez ê bînim, sos. Baş e jinik lê. De ka ji min re pêşgîrek bîne, ez destê xwe paqaj bikim. La hewl û welaq, ne min got nikarim. Ev mêrê min hingî malnişîn bûye, ji malê dernakeve û ji xwe re her roj karekî dertîne. û ew dê her tim tiştekî bixwaze, deme kar bike. Wey, ka min çi xwestiye delalê? Ma tê êdî çi bixwazî? Here hinekî ji xwe re bigere lo, çêtir e ji xebata te ya li malê? Wele rast e.